Ez ê herim cem Dewrêş rûnêm û ez ê telîfonê bidim. Nalîn ciwaneke Êzîdî ye li gel hevkarên xwe li mala Êzîdiyan li herêma Cezîrê di amadebaşiya bicîkirina bi sedan malbatên Êzîdiyan yên derbider. Tevî temenê wê yê biçûk jî ji bo çareserkirina pirsgirêkan her kes berê xwe dide wê. Do li ser Şingalê bû, îro li ser Şehbayê jî wê li siber ser miletê me yê dî jî were lê ema tenê Êzidî hedef girtine ji ber ku ew koka civakê ne, ew koka Kurdan e. Yanî ev tişt bi rastî jî êşek pir mezin, xemgîniyek pir mezin em dikişînin rastî jî. Ema em çiqasî jî em ji wan re bikin û em biqedimînin jî hey ez dihisim ino min tiştek nekiriye jî. Lê ema heta ku ji dest me bê jî em teqsîr nakin û em ê ber xwe bidin ji bo em wan cih bikin. Tişt nabe xaltî. Di bin barê dabînkirina pêdiviyên derbideran de ew ji bîr nake ku bi gotinên xwe yên dilovan hewl dide ku tirsê ji dil û çavê derbideran derxîne. Dema ku karê wê hinekî sivik dibe, berî dide derbiderên ku wan di malan de bi cî kiriye. Ev mal koçberê me yê serê kaniyê ne. Koçberê me yê serê kaniyê ne, koçberê me yê Şehba bi hewandin di malê xwe de. Koçberê me yê serê kaniyê bû dema şerê serê kaniyê 2019 de tedî ew jî koçber bûn hatin vir êzdiyê me ne ew jî hatin vê derkê berê di xanîkî wir de bûn niha ev xanî xwediyê xanî da wan ku karin têkevin xaniyên bide. Rastî xanî jî giş ji hev diketî bû wan xwe bi xwe ava kirin çêkirin yanî. Xwediyê xaniyê resen. Li Almanyayê got bereqa ji wan re bi ser hesabê wan. Nalîn serlêdana Rûgeş ku temenê wê tenê yek roj e dike. Rûgeş çavê xwe li dinyayê li ser rêwîtiya koçberiyê vekir. Bavê wê dibêje ku ev nav bijart da ku hêviyek di nava êşa derbirderiyê de li gel malbata xwe biafirîne. Wek hêviyek hêviyeka mezin me dî belkî min roja rojeka ecer rojeka nû ji bo civakê me di sayê tevgerê me de di ser vê civakê me hilê jiyaneka ecer ji me re çêbe jiyaneka bi rûmet jiyaneka bi nasname em jî bibin xwedî welatê xwe ne bibine xwedî welatê xwe azad tê de jiyan bikin. Xwerine keşka min. Ev jî keşka min e bervehî ve. Nalîn ji ciwanên civaka Êzîdî re li herêma Cezîrê bûye mînakeke serkeftinê. Ew hêvî dike ku ciwan bi taybetî yên Êzîdî di karê mirovî û xwedî derketina li beşên civakê yên lawaz çalak bin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Hesekê.